Ruhê rastiyê. Divê em rêbûkekî bi peyva Xwedê ya nivîsî re şêwîr bikin û ji Ruhê Pîroz daxwaz bikin ku hişê me ronî bike da ku rastiya Încîlê fêm bikin û bi cih bînin. Gava ku Îsa li malê bû, piştî ku wî lingên şagirtan şuştin û ew hîn kir ku ji hevdu hez bikin, wî rastrast behsa Ruhê Pîroz kir. Di vê demê de şagirt gelek tevlîhev bûn û gotinên Îsa tevlîhevî û xema wan zêde kir. Piştî ku wî ji wan re got ku ew ê herê ji wan re cihekî amade bike û ew ê dîsa were û wan bi xwe re bigire. Lê di nav wan xem û aloziya wan de Îsa behsa Ruhê rastiyê kir. Em vê yekê di Yuhenna beşa 14 û ayeta 15 de dibînin. Îsa dibêje, Eger hûn ji min hez dikin, emrên min bînin cih. Wî emrekî nû hînî wan kir ku ew ji hevdu hez bikin, wek ku wî ji wan hez dike. Ebedî, ev ruhê rastiyê ji wan re tiştekî bi tevahî nû bû. Wê demê wan bi tevahî fêm nekir ku Îsa kî ye. Ma em dikarin bifikirin ku ji wan re çiqas dijwar bû ku fêm bikin ku Ruhê Pîroz jî kî ye, Bav, Kur û Ruhê Pîroz. Lê Îsa hêdî hêdî wan nas kir ku rastî bizanin. Di vê beşê de Îsa Ruhê Pîroz yê ku jê re digot Ruhê Rastiyê, Ruhê Rastiyê û Îsa wê heman wesfê di vê beşa Încîlê de dubare bike. Û di heman beşên de di ayeta 25an de behsa Ruhê Pîroz a duyemîn heye. Gotinên ku Îsa li ser Ruhê Rastî dibêje, Hê ku ez bi we re me, peyva min ji we re ev e, ew ê teselîker Ruhê Pîroz yê ku Bav wê bi navê min bişîne. Ew ê her tiştî hînî we bike û tiştên ku min ji we re gotine bîne bîra we. Werin em bi hev re herin malê ji Hûda çû şagirtan ji bi şaşî û tevlîhev bihîsin Îsa. Û piştî ku Îsa lingên wan şuştin bû, yek yek ji şagirtên Hezîr navê wî Metta bû û belkî ew jî wek wan şaş û metelmayî bû. Piştî gelek salan ji vê rewşê, dorî 30 sal berê, Metta van hemû hinkirina dinivîse û hemû tiştên ku Îsa di dema xwe de hîn dikir tîne bîra me. Sê sal dema li malê bû ji her tiştî fehm nedikir lê eger em di demê de pêş ve biçin bi qasî 30 salan û di cîhanên peymana nû de em bala xwe bidin mizginiya Metta ku tê de ev peyv hatine nivîsandin, Xwezî bi wan belengazên bi ruh, çimkî padşahiya ezmanan ya wan e. Xwezî bi wan yên ku şîn dikin, çimkî ew ê bên handan. Û wî hemû bereketên ku berî 30 salan li ser çiyê ji Îsa bihîstibûn, nivîsî. Hatin bîra wî û nivîsî. Hemû mizginiya Metta û Îsa ji şandiyan re wiha digot. Û Îsa gotinên xwe yên di Yuhenna 15 ayet 26 de temam dike û dibêje, Û gava ku teselkerê û ez ê ji bav ji we re bişînim, Ruhê rastiyê, dîsa bê, ew jê re dibêje Ruhê rastiyê, yê ku ji bav der tê û ew li ser min şahidiyê dike. Hûn dikarin bifikirin ku ew li Yuhenna digeriya û van gotinan digot. Piştî 60 salan Yuhenna ku temenê wî nêzîkî 90 salî ye, mizgîniya xwe dinivîse û tomar dike, Di destpêk peyv bû û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû. Û peyv bû beden û di nav me de rûnişt û me rûmeta wî dît, ji kerem û rastiyê. Piştî şeş salan ew li ser tiştên ku Îsa di şeva girtinê de jî wî re got, dêr da ber bi geliyê Kidronê û baxçeyê Gethmaniyê difikire. Van gotinan bînin bîra xwe. Gava teslîdar be, ew ê ji min re şahîndiyê bike. Û mebesta mizgîniyê Yuhenna çi ye? Wekî me dît, şahîdiya li ser Îsa Mesîh û rastiya ku ew kî ye. Ev çîroka ecîb li ser ku çawa Xwedê peyva xwe ya bi îlhamê da me. Hevoka duyemîn a ku Îsa di Yuhenna 16 ayet 13 de got, Lê gava ku ew bi ruhê rastiyê dîsa ew rove dike, ew ê we ber bi her rastiyê ve bibe. Ji ber ku bi serê xwe napeyive. Li her çî dibihîze, dipeyive û ji we re dibêje, Tê û paşê Yuhenna nizanîbû ku ew ê li ser tiştên ku bi binivîsîne piştî 65 salan ji we rewşê wî nizanîbû ku ew ê binivîse. Pirtûka Peyxama yê ku li girava Patmosê yê ku tiştên ku dibin tomarkirin û ev yek bi jihanîna soza Îsa yê ku wî bi qasî 65 sal beriya wê got. Ev çîroka ecîb e ku tê de Îsa Ruhê Pîroz pêşkeşî şagirtên xwe kir. Em dizanin ku piştî wê çi bû, Îsa mir, rabû û hilkişiya. Û di roja Pentîkostê de li Orşelîmê çi qewîmî? Gava ku Ruhê Pîroz bi ser wan de hat, ev hemû dest pê kir û em bi bîr tînin ku ew di nav dengekî mîna dengê bargerekê di bû ku li Orşelîmê dihat. Ew 50 roj heta roja Pentîkostê di nav hezaran mirovan de bû û gava ku wan ev deng bihîst, gel li hev jiviya û wan 11 merên Celîlê li wir dîtin. Û Petros dest pê kir ku çi qewîmî. Û em dibêjin dema ku ev deng hat, elalet li hev jiviya û şaş ma, çimkî her kesî dihîst ku ew bi zimanê xwe dipeyivîn. Ji ber vê yekê hemî şaş û şaş man û ji hev re gotin, Ma hûn nabînin ku hemû yên ku dipeyivin Celîlyan in? Gava ku Ruhê Pîroz hat ser wan, çandiyan bi zimanên cuda dipeyivîn û ev yek ji wan re hêj ku mizgîniyê bi van hemû zimanan bilav bikin. Helbet wî ev hemû jara yekem û em di karên şandiyan di du ayet 41 de dixwînin û wan gotinên wî bi şahî qebûl kirin û îmad bûn û di wê rojê de bi qasî 3000 kes hatine ba hev û hinkirîna şandiyan berdewam kirin û hevpariyê şikandina nan û dua kirin. Çawa ku Îsa got û seselîke Ruhê Pîroz yê ku Bav wê bi navê min bişîne, ew ê tiştekî hînî we hemûan bike û bîne bîra we her tiştê ku min ji we re got û ev tişt çêbû em vê yekê di Încîlê de bibînin. Û çi bû? Şandiyan wek Petros rast gotin, paşê jî nivîsand û bi vî awayî peymana nû hat ba me. Yek ji wan kesên ku nivîsand Pawlosê şandî bû ku berî mirina xwe ew gotinên ku di nameya xwe ya dawîn de ji Tîmotayos re nivîsîbûn, nivîsî û got, Hemû nivîsarên pîroz bi îlhama Xwedê hatine dayîn û ji bo hînkiriyên, ji bo hîlanînê, ji bo rastkirinê kirhatiyê ne û ji bo perwerdekirina di rastdariyê de da ku mirovê Xwedê temam bibe. Ji bo her karê qenc. Rihê Pîroz, rihê rastiyê ew e ku hemî nivîskarên Peymana Nû ji bo nivîsandina Peymana Nû îlham kiriye. Ew ê yê ku hat ser şandiyan da ku bigihîje peywîra mezin. Lê em bi bîr tînin ku her çend Rihê Pîroz rêberiya şandiyan kir û biriya wan xebitî ku bi rengekî bi hempa mizgîniyê bidin û şandiyan jî ew yên ku Peymana Nû nivîsandin, divê em bînin bîra xwe soza Îsa ya hatina Ruhê Pîroz ji hemû bawermenda re sozeke hemû bawermend. Û Pawlos ev yek di namaya xwe ya ji Korintya re eşkere kir û em dixwînin ku vî nivîsî, çimkî em hemû bi yek ruhî di bedenekê de îmad bûne û li vir ew ne li ser îmadkirinê bi avê lê li ser ruhê Xwedê ye. Yê ku di dilê her yekî ji me de rûdinê, em jî hû bûn an Yûnanî bûn, kol bûn an azad bûn û em hemî ji yek ruhî verxwedabûn û li vir em bala dikişînin ser hev wetaya ava zindî ku Îsa ji jinikê re li ser bîrê re got di nav wî de kaniyekî ava ku ji bo jiyana herheyî diherike di vir de encam ev e ku ji ber ku ruhê pîroz bû sedema nivîsandina pirtûka pîroz bi navgîniya mirovan ba vê serxwazî ve û nîşanî me bide ka ew çawa çêbû. Bêguman Rihê Pîroz ku di hundirê her yek ji me de wekî laşê Mesîh rûdine, dê hêşê me ronî bike ku em rastiya Xwedê fem bikin û bi cih bînin. Ger Xwedanê me van mirovan îlham bide ku em rastiya bi Rihê Pîroz binivîsînin, Rihê Pîroz bêguman dê hêşê me de rêkûbekî hatî nivîsandin veke, ji Rihê Pîroz bixwaze ku hişê me û dilê me ronî bike û vê nivîsandî fêm bike. Ji ber vê yekê prensîpa me heye û em ê jê re dibêjin Ruhê Rastiyê. Divê em bi peyva Xwedê şêwîr bikin, ji ber ku Ruhê Pîroz bêguman wê hişê me yê nivîskî bi rêkûbekî veke. Ji Ruhê Pîroz bixwaze ku hişê me ronî bike, da ku em fêm bikin û rastiya mizgînî bîjih bînin. Pirsa me ya ji bo fikirandin û sipandinê, Çi feydeyên bawermendên hene ku di roja Yuhenna da jî bawermendin ra peyda nebûne? Tiştê di destê me da çi ye? Tevahiya Încîlê 66 pirtûk diyariya Xwedê ji me ra. Taybetmendiyekî mezin. Pirs ev e, Ma em bi rastî vê diyariyê teqdîr dikin? Ew ne tenê diyariya mizgîniyê lê diyariya Ruhê Pîroz û ku alîkariya me dike ku mizgîniya fem bikin. Diyariya hêja. Ya girîng ev e ku em ji bîr nekin ku Xwedê Rihê Pîroz şand da ku me di Încîlê de rêber bike, da ku were nav jiyana me jî û ji me re bibe alîkar ku em fehm bikin ku Xwedanê me çi dixwaze ji me re eşkere bike.